Wergirtina genimê cotyarên Herêma Kurdistanê li Salyan arîşek berdewam e. Di ev sala de li dîv diyarkirina Wezareta Kiştûkaliya Iraqî rêjeya 30 sedê ji berhemên dexl û danê cotyarên Herêma Kurdistanê dê hête wergirtin. Sebaret wergirtina genimî ev sala resîdê me gelek kêm bî. Yanî nisbet gelek kêm bû me dênat. Ma çi ferqa vê gavkê ferqa Duhokê û Faw heye. Ma ne her dewletek e. Vê gavkê mesela me felaha yê xistîn ser siyasetê. Bas siyaset li kêrê û felahet li kêrê baw. Heke wisa bitin Elem Hemîdî dev jê berdit. Rêveberiya Salyoa Feydiyê di hewl û bizavan de ye da ku rêge çareyekê bo cotyar û wergirtina genimê wan bibînin. Çunke îroke şeşî meha heşt dûmahî ji van bû ku genimê cotyara bête wergirtin. Cotyarê me gela zeraran bû, genimê genimê we gela mal vêrê. Bo vî babetî me çendîn wek kargeriya kompaniyê harîkariya cotyarê xwe dikirîn ku gere çendîn cotyar pêk tirbêl genimê xwe bînin ya di wê de jî veguhastina cotyara sayloyekê bo sayloyê da pitir harîkariya we bête kirin. Her bi rêja genimê evê hey û gel evê nemay. Her wisa belkiriyê jî babetê siyê jî ew jî hate çareserkirin bingehê wergirtina roviyê me radestî kompaniya bazirganiya Leqê Mîsil kir. We hejmareka zor a genimê cotyaran îro mayne li cem wan û nehatiye wergirtin. Seyda bi Xwedê bi rêjeke kêm tê teslîmkirin. Kemiya kêm e û dexlê ba xirma li erdî û hikûmeta Iraqê resîd kêm da me û Mudîr Salî û çi zembê xwedî ne feqîrê. Wela hindî me halê kir em çar de felaha pênc felaha bi serekê xalî dikin. Erê wela avê gavê me yek aniye ev qelabe ye. Çar felah min kîne yekî. Ma çar felah yek dê çi çi xalê kî dê çawa bit. Resê nîne Xwedê teqrîben 40 50 tane min me nererdî. Di sala 2019 jî de rêjeka kêm ya berhemê cotyara li Sayloa hate wergirtin. Ev e jî bû egerê hindê ku cotyar di salên bê de neşên bi vî destûdarî cotyarî û dexlûdanî biçînin. Selam Balayî Dengê Amerîka, Sayloa Feyîdiyê, Duhak.